Gotinên pêşiyan Kürtçe atasözleri Beşa sêyemîn Dev dixwe rû fedî dike. Devê rovî negihe hersim goçi tirş e. Dê û dotê şer kirin, bêaqila bawer kirin. Dê û bavê xweziya tune ye. Dil ne sifre ye ku mirov li ber hemiya veke. Dilê şivan bixoze, dikare ji nêrî şîr derxe. Dilê tirsonek, sîngê gewr nabîne. Dilê yekê ket kevirekî, heft salan bi xwe ragerand. Dunya li dinê, çavê gur li mîhê. Diza jî diza dizî, her du ezman lerizî. Dijminê te qêrîbek bejî, dîsa hesabê xwe bik. Heyarê bênamûsa fireh e. Ez çi dibêjim, bilûra min çi dibêje. Ez hêdî dimeşim, bela digihê min, ez zû dimeşim, ez digihêm belayê. Eger nedê mabûd, wê çi bike Sultan Mahmûd? Ê diziya hingiv bike, wê mêş pê vede. Ê nedi şerdabe, şêr e. Fala qereçiya li hev derdikeve. Galgala ket nava dev û dirana, wê bigere li bajar û şaristana. Gihayê hewşê tehle.